Mana me li ser şerê panzdeh tebat. Ji bo vê yani ji mucîze bi tir ez mucîze dibînim. Merî dersê va salê şer wexta baxa ke çend heval çend însanê me durist jî kanin ji min bi tir karê xwe jî bikin bi serkeftinê mezin bînin ji xwe. Va ne îcbarek e va ji bo me mehkûmiyetek e. Dilxwaziyeka jî mezin e. Ji vê dûr jiyan nabe. Ji vê şinde em xwe nexapînin. Dêndirî partî de, dêndirî arteşa gel de em xwe nexapînin. Ez ji bo gelê me ji dê miyanê her tiştê hûn jî jê ne razî kî em dihesibînin em hazirê mezin dikin. Nêv gerîla de hev kemasî jê rabine. Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatî ye. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 13 Tebaxê 2024 sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin lê pêş Dem dema azadiyê rêbera bûye. Besê Hozat got PDK'ê Başûr pêşkêşî dewleta Tirk kiriye, firotine dewleta Tirk. Hevseroka Konseyê Rêvebera Koma Civakên Kurdistan KCK Besê Hozat bû mêvana bernameya taybet ya Medya Haberê. Derbarê êrîşên dewleta Tirk a li ser Başûrê Kurdistanê Besê Hozat vê nirxandinê kir. Êrîş li dijî Kurd û Kurdistanê girîngiya xweparastinê bi zelalî nîşan dide. Dagirker bi balafirên şer gundan bombe dikin. Mirovan bi darê zorê didin koçkirin. Behdîlan seranser tê şewitandin. Artêşa Tirk hemû daristanan dişewitîne. Bi sedan gund wale kirin, mirovan bi zorê didin koçkirin. Ji bo rola PDK'ê di van êrîşên dagirkeriyê de jî Besê Hozat vê nirxandinê kir. Pdk şirîkê polîtîka qirkirina Kurdan e. Na hemû hewldanên wê ji bo veşartina vê rastiyê ye. Dêhna xwe bidinê ragihandina PDK'ê. Ew qas êrîş hene, Kurdistan tê bombekirin lê ew nabînin. Ragihandina PDK'ê bi qasî yek deqe nûçeyekî ji derbarê şewitandina Kurdistanê de çênake. Lê heman ragihandina PDK'ê axaftina Erdogan wekî nûçeyekî sereke di rêzeyekê de dibîne. PDK Başûr pêşkêşê dewleta Tirk kiriye, firotine dewleta Tirk. Heta hin agahî ji me re hatin, ji Mûsûl û wê de firotine dewleta Tirk. Besî Hozat li dijî vê xiyanetê jî Bang li siyasetmedar rewşenbîrên Başûr jî kir û xwest tevlî tevî gel li dijî dagirkerî û xiyanetê ber xwedî helwest bin. Belê, KCDK Ewropa jî pêngava 15 Tebaxê silav kir û got em li dûra Rêber Apo kom bibin û seferber bibin. Kongreya Civakên Demokratîk a Kurdistanê li Ewropa KCDK bi daxuyaniyekê pêngava 15 Tebaxê Pîroz kir wiha got, Pêngava panzdeh Tebaxê azadî û hebûna Kurdan pêş de bir û destketên mezin bi dest xist. Gelê Kurd, ciwan û jin li ser esasê hêza xwe xweparastin pêş xistin. Bi paradîgma Rêber Apo pêş xistî, xeteke pêşengî ya dîrokî hate birêxistinkirin û bû hêza alternatîf a gerdûnî. Li dijî dewleta Tirk a qirker gelê me dê hîn bi xurttir li dûra Rêber Apo kom bibe û destketên xwe biparêze. Em salvegera çilê ya pêngava panzê tebaxê li xwe li pey xwe dihêlin. Bang li gel dikin li dijî tifaqa AKP-MHP a faşîst, xayînên hevkar, qirker li dûra Rêber Apo kom bibin û seferberî têkoşînê bikin. Li her çar aliyên cîhanê û Ewropayê de hîn zêdetir xwedî li Rêber Apo têkoşîna azadiyê derbikevin, planên dagirker û elheqê yên dewleta Tirk a dagirker jî pûç bikin. Em berê xwe bidin Minbicê, şervanên YPJ'ê gotin bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê xaka xwe biparêzin. Belê, 15 Tebaxê em pêşwazî dikin, di heman demê de jî ev meh salvegera rizgarkirina Minbicê ye. Di ser rizgarkirina Minbicê re heşt sal derbas dibe. Xelkê Minbicê ji bo salvegera heştan a bajarê xwe ji destê DAIŞ'ê bi ji aliyê YPG û QSD'ê ve hate rizgarkirin, amadekariyên pîrozbahiyê dike. Li Xeta Rojavayê Minbicê li Parka Beraîm civîn pêk hat. Endamên Meclîsa Xeta Rojava, Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbiya, Nivîsgeha Rêxistina Koçberên Şehba û Efrînê, partiyên siyasî û şênî beşdar bûn. Rêvebera Nivîsgeha Jinan a Meclîsa Xeta Rojava Îlham Serdar da zanîn amadekarên li darxistina şahiyê bi dawî bûne. Hevseroka Meclîsê Sîham Hemdî jî da zanîn ku tevê êrîşan gelê Minbicê li ber xwe didin û ew ê ji bo parastina destketiyên xwe têkoşînê dewam bikin. Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê ya Kantona Minbicê û Şaredariyê Gel a Minbicê jî ku tax û. Kolanên xwe paqij dikin. Hevserokê Tevgerê Hesen Begarî ji bo pîrozbahiyê ku dest bi paqijiyê kir wiha got, Em dixwazin bi vê hemleya xwe moral bidin xebatkarên paqijiyê. Şervanên YPJ'ê jî gotin, Em ê bi felsefeya Jin Jiyan Azadiyê warê xwe biparêzin. Fermandar û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê Amara Îbrahîm, Zehra Elî û Sulava Temo wiha gotin, YPJ rolekê sereke di rizgarkirina Minbicê de lîst. Jinên ku ji aliyê şervanan ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin, bi hêz û îradeya xwe bandor bûn. Jinan ji tarîtiyê ber bi ronahiyê ve meşa xwe dewam kirin. Em li ser xet û felsefeya Jin Jiyan Azadî a ji fikrê Rêber Apo dimeşin. Ji ber ev felsefe ji destpêka xwe ve me parast û li ser wê esasî jî em li ber xwe didin. Em soz didin em ê li ser xeta berxwedana a şehîdên me dest pê kinê dewam bikin û ji bo azadiyê bi dest bixin jî Her wiha parastina xwe bikin û em ê dest ji têkoşîna xwe bernedin. Em ê li hemberî her cure êrîşan ji bo parastina xaka xwe bisekinin. Pênûsa wêrek a li dijî zalim û celadên serdemê Vedat Hisên. Ajansa Nûçeyan a Rojnewsê derbarê rojnamevan Vedat Hisên de nivîsek weşand û vê dibêje. Heşt sal berê nûçegihanê me û rojnamevan Vedat Hisên di sêzdehê Tebaxa 2016 de li ber çavê xelkê Duhokê li taxa Malta ji aliyê PDK'ê ve hate revandin. Piştî nîv saetê bi birîndarî li ser riya navbera Duhok û Sêmêlê hate dîtin. Ji sedema ku nivîs nivîsîne têkiliyên her du Tiliyên her du destê wî hatin şikandin û hatibû kêrkirin. Piştî ku rakirine xweşxaneyê jî jiyana xwe ji dest da. Vedat Hesên Elî bi nasnav Vedat Dihûkî dihate naskirin. Sala 1988 an li gundê Elekanê li navçeya Culemêrgeverê ji dayik bû. Malbata Vedat xelkê Dihûkê ye lê piştî aşbeletaliya sala 1975 an a Mistefa Barzanî bavê Wedat diçe Bakurê Kurdistanê li wir dizewice. Piştî ku rewşa Kurdan salên notî de li Tirkiyê xirab bû, malbata wî vegeriya Başûrê Kurdistanê û li Duhokê niştecih bû. Wedat Hesên di Hezîrana 2016 de wekî nûçegihanê ajansa me li Duhokê dest bi kar kir. Ji ber ku bûyerên li Duhokê herêmê ji biriya nûçeyan ji raya giştî re eşkere dikir û gelek caran rastî gefên asayîşa PDK'ê dihat. Piştî ku du mehan jî ji aliyê du wesayîtan ve hate revandin û piştî nîv saetê bi birîndarî û şkenceyeke hovane lê hatibû kirin hate dîtin li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Rojnamevan Vedat Hesên li Guristana Duhokê hate veşartin. Ajansa Rojnewsê ragihand ku heta îro Du kes ji kujerên wî nehatine girtin. Îro jî di girtîgehên PDK'ê de bi dehan rojnamevan, çalakvanên mafên mirovan, mamosta û welatiyên ku tenê peyva azadî bi kar bi kar anîne girtî ne û di bin îşkenceyên giran de ne. Belê Yaşar Bayar ê çavê wî nabîne di hucreyê yê kesî de tê girtin. Gotarên hêjan berê xwe bidin berxwedana girtiyên azadiyê. Yaşar Bayar Di dema berxwedana xwerêveberiya a sala 2015 de li Silûpiyê hate girtin. Dadgeha Dewleta Tirk cezayê muebetê a girankirî û 15 sal lê birî. Yaşar Bayar niha li girtîgeha Tîpa L ya SP'ê ya Giresunê di hucreyekî yê kesî de tê girtin. Nexweşiyên wî gelek in, tevî wan nexweşiyên giran herî dawî jî ewr ketiye ser çavên wî. Ji ber bêderfetiyan malbat nikare biçe serdana wî. Dayika wî Zîne Bayar têkildarî rewşa kurê xwe axivî û banga hestiyariyê kir. Ve neh sal e bê sûc û bê xeta û bêbextî lê kurê min kîne, kurê min ê rêkî sona têke. Xwedê em nikarî hûrê sê çar pênc sal biçî nik. Me nîne, me imkan nîne. Vêca me dibe hemû nîzîk jî bike. Kurê hev vêca yekî tek hicrê de. Kîne tek hicrê de tenê oxilê xwe yê hundokî nexweş e, pişta wî têşe, milê wî têşe, çavê wî tarî bîne. Gelek û gelek qehir sixintî wî gele hene. Çavê wî têşe. Xwedê boz qîj heye vat tu nizanî. Heye jî nabin tixtoyî jî. Wala nabin. Wala got pişta min têşe min nabin tixtoyî. Xwedê niko betanî got xwe jî niko cêbike xwe jî. Bilin berê xwe bidin Efrînê, artêşa Tirk êrîşî Efrînê kir. Artêşa dewleta Tirk bi balafira bêmirov êrîşî gundê Zîwanê yê girêdayî kantona Efrîn Şehbayê kir. Derbarê êrîşê de tu agahî bi dest neket. Belê waliyê nû yê Kerkûkê mazbata xwe ji Serokkomarê Iraqê wergirt. Serokkomarê Iraqê Letîf Reşîd bi awayekî fermî mazbateya waliyê nû yê Kerkûkê Rêbwar Taha dayê. Di dehê Tebaxê de bi piraniya dengên Encûmenên Parêzgeha Kerkûkê Rêbwar Taha weke waliyê nû yê Kerkûkê hate hilbijartin. Serokkomarê Iraqê Letîf Reşîd ji bo waliyê nû yê Kerkûkê bi awayekî fermî dest bi wezîfeya xwe bike mazbata daye Rêbwar Taha. Tê payîn ku Rêbwar Taha bi awayekî fermî dest bi karê xwe bike. Zewicandina zarokek neh salî ji her alî ve kuştina wê ye. Jinên Êzidî û Iraqî têkildarî yasa ji bo zewaca keçên neh salî daxuyaniyekê hevpar dan. Jinan gotin zagonên heyî azadiya jin û wekheviya navbera zayandan de îfade nakin. Hemû zagon bi destê mêr, bi eqlê mêr têne nivîsandin û erêkirin. Derxistina zagona nû metirsiya li ser jiyana her jinekî Iraqî û tevahiya civakan e. Nabe ku bi destê dewletê ne wekheviya navbera mêr û jin de bê amadekirin. Li Iraqê mafê jinan li her qada jiyanê li aliyê siyasî, aborî, perwerdî û zagonî de têre binvêkirin. Di şexsê jinê de qirkirina civakê heye û zewaca zarokek nesalê jî kuştina jiyanê ye. Rawekirina vê di aliyê fîzîkî û derûnî de wê bibe sedema kuştina jin û zarokên keç. Em guhartina zagonê li ser jinê di parlamena Iraqê de êrîşek li dijî têkoşîna jinan dibînin. Em wek jinên Iraqî vê biryarê bi tundî red dikin û şermezar dikin. Pêwîst e zagon ji rojeva parlamentoyê were derxistin. Rêxistina Kobestî, Komeletî, a Kurd li Silêmaniyê jî daxuyaniyek da û got, Yasa mafên jin û zarokan binpê dike û dibe sedema parçebûn û zêdebûna tundiyê di civakê de. Seroka rêxistinê Mardîn Uzer axivî û got, Sererastkirina yasaya kesî ya Iraqê wê bi xwe re pirsgirêkan zêdetir bike. Wê jin û zarok hemû civak zerarê bibînin. Em weke rêxistina Kobestî û Komeletiya Kurd dixwazin yasayên hatine pêşniyarkirin neyên îmzekirin. Eger yasa were qebûlkirin wê bibe sedema gelek sûcan û Başûrê Kurdistanê jî wê dalê civakî de bikeve nava krîzên cidî. Ev yasa li dijî destûra bingehîn ya Iraqê ye. Belê li Îranê jina ciwan ku bi bahaneya hîcabê hate gulabarankirin felç bû. Dayika du zarokan Arezû Bedrî 22 dê Tîrmehê dema bi xwişka xwe re li bajarê Nûrî li bakurê Îranê ber bi weseyîta xwe ve diçû ji aliyê polîsan ve hate gulabarankirin. Ajansa BBC nû çapemeniya herêmê wekend çavkanî nîşan da û got, Polîsên Îranê bi bahaneya ku jin li gorî hişyariya polîsan re newestiyeye pêşî pêşî li wesayîtê gulebaran dikin paşê jî lingê Arezû Bedrî didin. Gule li pişt li pişta Arezû Bedrî ketiye û di encamê de zirarekê mezin gihaye mejiyê hestiyên pişta wê. Jina ciwan rakin nexweşxane bajêr Anûr û paşê jî ji bo emeliyatê birin bajêrê Sarê. Piştî hefteyekê jina ciwan sewqî Tehranê hate kirin û piştî deh rojan gule ji laşê wê hate derxistin. Jina ciwan ji ber êrîşa polîsan felç bûye û nikare bimeşe. Malbata Arezû got ku polîsan destûr nedan ku ew bi keça xwe re hevdîtinê bikin û dest danîne ser telefona wê. Lalî din dewleta Tirk dixwaze Fatemeh Dawand di dema serhildana serhildana li Îranê de ji hate girtin ji ber êrîşên dewleta Tirk çû Tirkiyê dersînor bike. Fatemeh Dawand di serhildana 16 Mijdara 2019 an de hatibû girtin û îşkence lê hatibû kirin. Di dozekê de pênc meh cezayê girtîgehê û cezayê sih qamişan lê hate birîn. Di dozekê din de jî pênc sal cezayê girtîgehê dane Fatame. Paşê ev ceza dake 45 rojan û bi kefaletekê demkî ji girtîgehê derket koçî Tirkiyê kir. Fateme Davand li gel kurê xwe 18 salî Sisê Tabaxê hate girtin û wê şandin kampa Aydinê. Metirsî heye ku paşve were şandin ji bo Îranê. Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê dibêje metirsî heye Tirkiye wê bişîne Îranê û xwest Tirkiye dest ji vê biryara xwe berde. Berî pêşxistina ciwanan a Ranya jî li dijî madeyên hişbir dest bi têkoşînê kir. Rêxistina Pêşxistina Ciwanan a Ranya Di Roja Ciwanan a Cîhanê de duh li Baxê Giştî ya Ranyê daxuyaniyek da çapemeniyê. Li hemberî metirsiyên belavbûna madeyên hişbir kampanyaya yek hefte ya li dijî madeyên hişbir ragihand. Di daxuyaniyê de bang li ciwanan hate kirin ji bo başkirina rewşê xebatê bikin û wiha hate gotin, Ciwan bê navber ji Kurdistanê koç dikin. Ji ber nebûna derfetên kar, dahata kêm a rojane, nebûna xizmetguzariyê ciwan di zor û zehmetiyên giran de ne. Hikûmeta herêm jî ji vê yekê bi berpirs e. Li Başûr metirsî û pirsgirêka mezin a li pêşiya ciwanan bazirganiya madeyên hişbir e. Em hefteyekê têkoşîna li dijî bikaranîna madeyên hişbir radigihînin. Em bang li hemû partî, rêxistin û dezgehên ragihandinê dikin. Di vê meseleya mezin de piştgiriya me bikin da ku em vê rastiya mezin li ser her kesî kêm bikin. Belem hatin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş.